Nahaji editore bir haber var. Yek nûçiheye Serdar Altan bi reka Skype rastexa ji Amede bi Mereye û em ê referandumê bîre binirxînin. Serdar tu bi xêr hatî bername me te raporta me gotar kir hem aliyê AKP hem aliyê HDP. Tu Diyarbakırê baş dişopînî nerazîbûn hene li gelek bajarên Rojavayê Tirkiye. Di sêr dest dixwazim nêrîna te bizarim çawa tu ser encamên referandumê çi difikrî? Belê encamekî em bêjin hin derdor belkî lê şaş dimînin ama destpêkê de jî berî hilbijartinê jî me got ev yek vê rengî bidawî bibe ji ber ku Partiya AKP'ye bi taybetî jî Serokkomar Erdoğan payekî bilind dida vê referandumê û ji ser vê esasê jî xebatekî pir xurt meşandin ji ber ku ji bo wan, ji bo AKP, ji bo hikûmetê, ji bo Erdoğan ev referandum em dikarin bêjin yani tiştekî ji bo mayîn û nemayînê girîngiyekî vî awayî didanê heye ji ber wekî bi her awayî xurtiya xwe dane ser, giraniya xwe dane ser ji bo ku dengê erê derkeve xebatê xwe bi vî awayî meşandin û wek tê zanîn di şert û mercên rewşa awarte de referandum pêk hat. Em bêjin kampanya ku hate birêvebirin diva şert û merca de pêk hat û ev kampanya jî ji bo em dengên na yan jî ku di vî alî de xebatê dimeşînin bi taybet jî Partiya CHP û HDP astengiyekî mezin bû, mezin derxist bû ortê. Di gel yekî jî li tevahiya Tirkiye kesên ku cepha dengên na digirtin cepheyekî mezin bû, berfireh bû û li xebatekî baş dimeşandin. Her wiha digel hemû astengiyan jî pirsgirêka jî xebata xwe birêve dibirin û nehewcê xebatê jî em dikarin bêjin gel jî yani miletê ku li Tirkiye dijîn ne tenê Kurd her wiha miletên dî jî yên Kemalîst jî yên ku ji vê sîstemê rihetsizin ji vê yekî acizin jî li hember sekna Partiya AKP û Erdoğan ji bo ku dengê na derkeve xebatekî xurt meşandin bi taybet jî destpêka berî ku referandum pêk bê wextê hevalan nêrînên me dixwestin me digot li Tirkiye sedî pêncî û pênc dengên na heye lê wê dîsa jî di vê referandumê de erê derkeve. Başa çi mal ser çi bingê hetiye digo erê derkeve? Ji ber ku wek min gavadî jî anî ziman yani hikûmeta AKP û her wiha Erdoğan vê referandumê ji bo pêşeroja xwe gelek giring didîtin. Ji bo wî yekî jî bi her awayî bi her quweta xwe bi hêza xwe ji bo ku dengê erê derkeve em Tirkî dibêjin şartlanma kirbû yani dixwestin ku bi her awayî bi şekilekî vî yekî sandoqa de derxin. Başa bendevariye biraz Erdoğan pêk hat gelo mirov îro binêre. Yani ne bi dilê wan bû bi rastî jî wextê roja hilbijartin ku qediya Erdoğan derket pêşberî çapemeniyê û axaftina xwe kir ji reng rûyê bi kef ji dibû ne bi dilê wan bû ji ber ku hêviya ku dikirin xebata ku meşandin xebatekî xurt bû mezin bû yani belkî ji ber ku erê derket yani bi awayekî derhukukî ve jî erê derket kêfan jî bû ama ji ber ku gelek deverên ku hêvî dikirin dengên baş jê bigirin derneketin. Başa Kurda ez dixwazim Kurda şirva bikî yani hikûmet dibêje Kurd piştgiriyekê Kurd dane me niha me dilê Kurda qezenc kiriye tu çawa dibînî? Yani tabii destpêkê de fîtîla vî yekî jî Erdoğan agir pêxist di roja ku hilbijartin qediya û şîrove kir Erdoğan got ez spasiyê xwe ji Doğû û Guney Doğû yani ji herêma Rojhilat re dikim ji ber ku dengê me zêde derketine li wir. Piştî vî yekî jî kesên derdora CHP û nêzîkê wan şîrova kirin gotin Kurda di piştgirî daye Erdoğan û vê paketê
لێ لە هەرێمە یەک نەبی ئەوەی دەردکەوە ئۆرتێژ بەر و باش مرۆڤ دکارە بێژە li gelek devera zext û zorên gelek hatine kirin yanî bê hesab mirov dikare bîne ziman mesela partiyekî wekî hedefê ku li herêmê xurt e nikar bû kampanya bimeşîne evet. an jî Baş. Başa Rojava Altan gerek spas dedikim pir spas. yanî mirov dikare bêje ku gelek sedemê vî yekî hebûn hin dengê zêde derketin belkî ama Baş. dengekî wisa zêde jî dernekete ortaya HDP dîsa piser ket rastî jî. Baş. Gerek spas Rojava Serdar Altan Ahmet'e pir spas.